Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat carek. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmal. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeh. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û Civata Nînerên Iraq. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amaje. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê newê çendê dîsa ku berna. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê newê çendê dîsa ku bernameyê dengdan. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê newê çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kanalê Badînan Sat her. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê newê çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kanalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan. Rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê newê çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kanalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê. Silav û rêz bîner hêja xoştevî ji stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo rûmalkirina bangeşa hilbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajar Stûdyoya Badînan Sat careka dî em û hîn geştîne êk bo romalkirina bangeşa helbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê bijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza em û hîngeştîne êk bo romalkirina bangeşa helbijartina ya civatên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin tên parêzgeha li astê Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û Herêma Kurdistanê û civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername. Rojekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên daha civata nînerên Iraqê. Dê amajekê nebe çendê dîsa ku bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civak û bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Duhokê di xelekan Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Duhokê di xeleka evrûketa ji bernameyê dengdan zêdebarî kenalê Badînan Sat her sê radyoyên Badînan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Duhokê di xeleka evrûketa ji bernameyê dengdan Me her êk ji mamostan li senterê bajarê Duhokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê Kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê dihête pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvan kirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji Dihokê û dengê aştî li bajarê Zaxo û dengê kela Amêdiyê li sinorê qeza Amêdiyê heta pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo sinorê qeza Amêdiyê heta pêşkêşkirin. Bo zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û zanîn û berçavkirin û şirovekirina kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî jên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hebû civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hem bo civata parêzgeha Dihokê na kar û bername û projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hem bo civata parêzgeha Dihokê mêvan kirine bi xêr hatin ser çav. Parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hem bo civata parêzgeha Dihokê mêvan kirine bi xêr hatin ser çav. Projeyên dahatî yên civata parêzgeha Dihokê di xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hem bo civata parêzgeha Dihokê mêvan kirine bi xêr hatin ser çav. ست Nafia xeleka ev ji bernameyê dengdan me her êk ji mamosta Nafia Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hem bo civata parêzgeha Dihokê mêvan kirine bi xêr hatin ser çav. ست Nafia diyara edî pisyareka ya Hemze Mihemed Silêvanî kandîda jimara 15 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bo civata parêzgehê û mamosta İsmaîl Mikaîl Şerefanî kandîdê jimara 20 ji lîsta 77 hem bo civata parêzgeha Dihokê mêvan kirine bi xêr hatin ser çav. ست Nafia diyara edî pisyareka ya ser bangeşa hilbijartina parêzgehê. Û mamosta Îsmaîl Mîkaîl Şerefanî kandîdê jimare 20 ji lîsta 77 hem bû civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di Kandîda jimara 15 ji lîsta 77 ya Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan bû civata parêzgehê û mamosta Îsmaîl Mîkaîl Şerefanî kandîdê jimare 20 ji lîsta 77 hem bû civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê û mamosta Îsmaîl Mîkaîl Şerefanî kandîdê jimare 20 ji lîsta 77 hem bû civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe 77 Yekîtiya Niştîmanî Kurdistan bû civata parêzgehê û mamosta Îsmaîl Mîkaîl Şerefanî kandîdê jimare 20 ji lîsta 77 hem bû civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmet Şerefanî kandîdê jimare 20 ji lîsta 77 hem bû civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêta parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat kedîne pêşiya lîsta 77 hem bû civata parêzgeha Duhokê mêvan kirîne bi xêr hatin ser çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat kedîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêwekî çav. Spas xêren darê Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat kedîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêwekî normal û îhtiyadî derbas. Edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat kedîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêwekî normal û îhtiyadî derbas bûye. Wallah Kurdistan. Sit Nafîa diyar e edî pisyareka ya ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat kedîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêwekî normal û îhtiyadî derbas bûye. Wallah heta nû ke wekû min dîtî teqrîben. Ser bangeşa helbijartina dikin ku ev e berev di mahiye em çûyn divê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe kêmasî girift asteng çi xiroqat kedîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêwekî normal û îhtiyadî derbas bûye. Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xurûqat ne. Vê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe, kêmasî, girift, asteng, çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xurûqat nedîtîne. Ev. Bijartina dikin ku ev e berev dimahiyê em çûyn di vê qonaxa derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe, kêmasî, girift, asteng, çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek. Derbasbûyî de hewe çawa helsengand ev helmeta henê çi kêşe, kêmasî, girift, asteng, çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê. Kêşe, kêmasî, girift, asteng, çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê. Hengand ev helmeta henê çi kêşe, kêmasî, girift, asteng, çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê. Girift, asteng, çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me. Bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye. Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekê normalî birêve çî. Çi xirûqat ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekê normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo hewe mal û îhtiyadî derbas bûye. Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekê normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo hewe wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî ketîne pêşiya hewe yan jî bangeşe bi şêweyekê normal û îhtiyadî derbas bûye? Wela heta nûke wekû min dîtî teqrîben bi şêweyekê normal min çi xirûqat nedîtîne. Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekê normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo hewe wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz geşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekê normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo hewe wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê xemî xelkê heye. Heç Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê di gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekê normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo hewe wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê xemî xelkê heye. Heçî mala em çûn me derê we qutayê normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo hewe wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê xemî xelkê heye. Heçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekê gelek Ev fetra min bangeşe kirî ez çûme gelek devera. Li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekî normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û terê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê gelek dîr jî ez a çûyîm me Bi şêweyekî normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê re min bangeşe kirî ez çûme gelek devera li senterê Duhokê û dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê gelek dîr jî ez a çûyîm me Bi şêweyekî normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye. Dewriberê Duhokê û qeza nahiyê Duhokê heta gundê gelek dîr jî ez a çûyîm me Bi şêweyekî normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me da. Bi şêweyekî normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me nahiyê Duhokê heta gundê gelek dîr jî ez a çûyîm me bi şêweyekî normalî birêve çît înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em înşallah. Pêşwaziya xelkî bo heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xelkî bû heve wekû kandîdê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wan bikin Belê, belê. Beramsînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wan bikin Belê, belê. Beramberê hindê em Niştîmanî Kurdistan? Gelek ya baş e. Rêz û îhtîrama bo wê hemî xelkî heye. Herçî mala em çûn me derê we qutaye bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wan bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne. Heko hat û xelkê mala em çûn me derê we qutaye Bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wan bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne. Heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me girtîne û me xwe bi me dayanî Yasînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bi me danaye û heta bi me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile. Ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin aydin da. Belê, beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panaya bi şêweyekî gelek baş rêz û îhtîram li me girtîne û me xwe bi me danî asînê bi wa û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bo me danaye û heta bo me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz da em. Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn Min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm danaye û heta bû me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em. Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û bi xêr hatina me kiriye û qedr û qîmet bo me danaye û heta bo me ezîmet çêkirîne û zat înaye û em. Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî ezîmet çêkirîne û zat înaye û em. Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û. Wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata pat înaye û em. Ew muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar Belê, belê. Beramberê hindê em Deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û. Muşkile ew çaverê wêrê ne ku hîn jî xizmeta wana bikin Belê, belê. Beramberê hindê em Deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit wa beramberê hindê em deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit wa aktîv bikeyn. Belê. Me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit wa aktîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zan. Deyndar diwayne heko hat û xelkê me baweriya xwe da me û mitmana xwe da me û înşallah panahê Xwedê em ser ketîn min soz daye hez çû mala ez çûm min careka dî ez çûm wê malê ve û supasiyê we bikem û heçî min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit wa aktîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku. Û înşallah panahê Xwedê em serketîn. Min soz daye heçî mala ez çûme careka dî ez çime wê malê ve û sipasê we bikem û heçî ji min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî. Ez çime wê malê ve û sipasê we bikem û heçî ji min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser. Bi ser ketîn min soz daye heçî mala ez çûme careka dî ez çime wê malê ve û sipasê we bikem û heçî ji min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve. Bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne înan jî. Civata Parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa. Kem û heçî ji min bihêtin li dîv şiyanê me û dîv yasayê Civata Parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê. Parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve. Bihêtin dîv şiyanê me û dîv yasayê civata parêzgeha Herêma Kurdistanê em bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab. Bi we kar bikeyn û hemî xalit we ektîv bikeyn. Belê. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewa têbîniya vê çendê kiriye. Hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewa têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewa. Mamosta li gor hindek zanyariyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewa têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewa ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke. Hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikarînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewa têbîniya vê çendê kiriye. Zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min. Riyet me tête gotin ku hindek dam û dezgehên hikûmî bi taybetî jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikaranînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewe têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben. Jî kê ser perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikaranînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewe têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bang. Layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewe têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min. Perwerdê ve wekû xwendingeha hatîne bikaranînan ji layê hindek lîsta ve bo bangeşa hilbijartinan. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewe têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez. Têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek. Eva henê ji layê yasayî ve xaleka xirab e an ne ya yasayî ye. Hewe têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û min çi tiştê Yanî devera hewe de bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û min çi tiştê Yanî devera hewe de tiştê wisa nehatiye kirin? Nexêr ev Hewe têbîniya vê çendê kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û min çi tiştê wisa Yanî devera hewe de tiştê wisa nehatiye kirin? Nexêr ev min nedîtiye ez nizanim. Heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û min çi tiştê wisa Yanî devera hewe de tiştê wisa nehatiye kirin? Nexêr ev min nedîtiye ez nizanim heke hebî jî bangeşe. Kiriye zanyarî bi hewe ser vê çendê hatîne yan ne heta nûke? Wellahî sebaret min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û min çi tiştê wisa Yanî devera hewe de tiştê wisa nehatiye kirin? Nexêr ev min nedîtiye ez nizanim heke hebî jî bangeşe wek mamosta bû mamosta ket min ev teqrîben destpêk destpêka bangeşê min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyne û min çi tiştê wisa Yanî devera hewe de tiştê wisa nehatiye kirin? Nexêr ev min nedîtiye ez nizanim heke hebî jî bangeşe wek mamosta bû mamosta ket muhtemel e şexsî bî bangeşê. Min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyîn û min çi tiştê wisa Yani devera heva de tiştê wisa nehatiye kirin. Nexêr eva min ne min nedîtiye ez. Nizam heke hebî jî bangeşe em wek mamosta bû mamostayê biket muhtemel e şexsî bîtin an jî ki wek eva teqrîben destpêk destpêka bangeşê Min çi diyardiyê tosa nedîtîne ez bi xwe rastî dibêjim. Me medrese gelek menteqa me heyîn û min çi tiştê wisa Yani devera heva de.